Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillahî rabbil alemîn. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bên, salat û selam li ser pêxemberê rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bên û salat û selam li ser ehlê wî û eshabiyê wî teveka bên heta roja qiyametê. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa nexweşiya dil bikin. Wextê ku qelbê miho nexweş ket, ka bi çi nexweş dikevê û tedawiya wê nexweşiya qelb çi ya em ê behsa wê bikin. Gelî misilmana bê çawa vücûdê însanî nexweş dikevê, însan diçine dextor ji bona ku rihet bibin, eynî wilo wextê qelbê miho jî nexweş ket, lazima miho qelbê xwe tedawî bikê. Ji ber wê yekê ka em ê meyzênin qelb bi çi nexweş dikevê û tedawiya qelb çi ya, em ê bi hevdû re bielmin înşeallah. Ji emra dê dir ra nê ferda dewa ku hirs û hesed kibr û ucb û riya. Ji nexweşiyê dir ra lazim e tedawî. Yanî wextê qelbê miho nexweş ket lazim e miho qelbê xwe tedawî bikê. Nexweşiyê qelb çi ne? Yek jê hirs e. Yanî hirsa li ser malê dinyayê. Yanî kar û îşê wî, derd û kulê wî hema topkirina mal bê. Ev nexweşiyeke gelê misilman e. Ya di diwa hesed. Însanekî hesûd bê ew nexweşiya dila gelê misilman e. Hesed çi ya? Hesed ew e ku ji hevalê xwe diqeherê. Qenciyê ku Xuda bi hevalê wî kirina, qenciyê ku Xuda bi birayê wî misilman kirina, jê diqeherê, dixwaze ku ew qencî ji ser wî însanî rabin. Dixwaze ku ew ni'metê Xwedê dane birayê wî ya misilman, ji birayê wî ya misilman xilas bibin. Ev jê re tê gotin hesûdî gelî misilmana. Pêxember aleyhî selatu weselam gotiya, El hesedu ye'kulul hesenatî kema te'kulun naru el heteba. Gotiya hesed xêra dixwê, xêra dibê, bê çawa agir dara dişewitênî. Mesela dar bê çawa bi agir têne şewitandin, dibine xwelî tiştek namênê, însanekî ku hesûd bê, hesûdiyê bikê xêrê vî însanî jî xilas dibin. Yek ji nexweşiyê dil kibr e, kubartî ya. Kubartî ew e ku miho heqiyê qebûl nekê. Bi malê xwe, bi zanebûna xwe xwe ji însana meztir bibînê, însana biçûk bibînê, ew jê re tê gotin kubartî. Ew jî nexweşiyeke dil e. Ucb, yanî bi îbadetê xwe xwe ji xelkê meztir dibînî. Dibê mesela hifqa xwendin min kiriya, min hifqa îbadet kiriya, ez ji însana çêtir im xwe pê mezin bibînê, ew jî nexweşiyeke dil e gelî misilman e. Riya, yanî ji bo gosterişê, ji bona xelk pesnê wî bidin îbadet bike, qenciya bike, ew jî nexweşiya dile gelî misilman e. Go gelekî mal bidê hevdû, zikata wî nedê, sedeqa nedê, xêra nedê, ew jî nexweşiyeke dile gelî misilman e. Ecelekirina li tişta, yanî di tişta de zehf ecele bikê, ew jî nexweşiyeke dil e. Mesela, însanekî li mêj bikê, di li mêja xwe de zêde ecele bikê, fatîha xwe xweşik nexwênê, çû rukûê di rukûê de nesekinê, çû secdê di secdê de nesekinê, ev jî nexweşiyeke dil e gelî misilman e. Gelek însan em ho dibînê, hê miho di ayet ji fatîhê nexwendin, Ew Fatîha xwe xilas dike û diçe rukûê. Hê di rukûê de miho negotî Subhanallah dira bê. Diçe secdê hê negotî Subhanallah tê mêzênê ji secdê ra bû. Yanî zêde zêde ecele dikin. Evana nexweşiyê dil in gelî misilmanan. Ku însanekî ku hema guh bide bedena xwe, bedena xwe paqij bike, cilê spehî li xwe bike û hij wê wa cilê spehî wa bike, ema dev dev ji qelbê xwe berde, qelbê xwe paqij neke, ew jî nexweşî ya. Gelê misilmana paqijbûnî Xwedê Teala hij paqijbûniyê dike. Xwedê Teala paqij a, hij însanê paqij dike. Di wexta Pêxember aleyhîsselam de sehabiyek hate huzûra Pêxember aleyhîsselam, cilê wî lewitî bûn, pora wî lefketî bû, riha wî lefketî bû, Pêxember jê pirsî got ma tu feqîr î? Got na ya Resûlullah. Got ez zengîn im, malê min heye, xizmetçiyê min hene. Pêxember aleyhîsselam got nîmetê Xuda li te kirin, bila xuya bikin. Ev însan çû malê, cilê xwe paqij li xwe kirin û pora xwe şe kir, seqelê xwe şe kir û hate huzûra Pêxember aleyhîsselam. Û dibê ji zarokê xwe re dibê ku gotibê, ji ber wê yekê dewamlî zarokê wî di nav xelkê de belî bûn bi temîzbûnî. Ne ku mesele temîzbûnî ne baş e. Ema însanekî ku sadece guhê xwe bidê bedena xwe û dev ji dilê xwe berdê ew nexweşiye gelî misilmana. Gelî misilmana însanekî ku derheqê mezheba de asabî bê, mezhebê xwe ji wa mezhebê dî çêtir bigirê, mezhebê xwe heq bibînê wa mezhebê dî xelet bibînê ew jî nexweşiya dil a. Ornek em bêjin di fiqhê de, di îbadet de, di muamelata de çar mezhebê me hene. Mezhebê Şafiî, mezhebê Henîfî, mezhebê Malikî, mezhebê Henbelî. Ev her çar mezheb jî heq in. Kî li gorî kûjen mezhebê îbadetê xwe karibê bike bila bike. Ema însanekî ku bêje wela mezhebê min heq e û evanê dî neheq in, ew nexweşiya dil e gelî misilman e. Yek ji nexweşiya dil acizbûn e ku xwe biqeherênî. Ew jî nexweşiya dil e gelî misilman e. Yek ji nexweşiya dil tematiya î tama bê. Bi kurmancî digotin ku însanê tama têrxwarin ji ware nîne. Yek ji nexweşiya dil bexîliya însan goyî bexîl bê. Yek ji nexweşiya dil gerek xwarinê bixwê, kar û emelê wî xwarin bê. Ji xwarinê pê ve te te emelî nekê. Yek ji nexweşiya dil şehwet e, li gorî şehweta nefsa xwe herê. Yek ji nexweşiya dil zana xirab ji xelkê bikê. Halbikî dînê îslamê gerek miho zana qenc ji birayê xwe yê misilman bikê. Yek ji nexweşiya dil ev cahiltiya ku însanê nexwende dikin ew jî nexweşiyeke dil e. Mesele çawa însaneke ne mela ye, nexwende ye, fatîha xwe nizanê, Tehiyatê nizanê, nizanê xweşik destnimêja xwe bigire. Tu jê re dibêjê, dibe heyra dema nexwendiya. Yanî ev jî nexweşiyeke dil e, gerek xwe bielimênê. Gelê misilmana evan nexweşiya weke deriya ne ji dil re wextê ku vebin, di pey van nexweşiya re êdî di qelb de nefs çêdibê, Nefs hukum li qelb li qelb dike û şeytan çê dibe. Hingî nefs û şeytan dibine hakimê qelbê wî û êdî dikin ku ev însan bi destê xwe xirabiyê bike, bi çavê xwe xirabiyê bike, bi lingê xwe xirabiyê bike, bi zimanê xwe xirabiyê bike, hingî hukum lê dikin. Ji ber wê yekê dibê dilê însanî weka em bêjin weke sûrekê bê. Di nava wê sûrê de xanî hebin. Ji wa xaniye re derî hebin û cade werine ber wa xaniya. Eger ku derî girtî bin kes nikarê zirarê bidê însanê di xanî de. Ema wextê ku ew derî vebûn însan yê werin zirarê bidine wa wayê ku di xaniye de ne. Êdî ji ber wê yekê dibe evan nexweşiya ji dil re weke deriya ne wextê ku vebin nefs û şeytan yê çê bibê. Piştî ku nefs û şeytan kete dil de û ev derî vebûn nexweşî di dil de çêbûn hingî li a'dayê însanî afat çêdibin. Mese ziman yê xirabiyê bêjê, dest yê xirabiyê kê. Lingê ber xirabiyê ve çê. Ozellikra ziman, miho guhê xwe bidê zimanê xwe. Miho kelamê zêde nekê, zêde xeber nedê. Miho xeberdana pûç, xeberdana bê feyde nekê. Miho mucadelê nekê. Miho henekê xwe bi xeberdanê hevalê xwe nekê. Xeberdanê ku hevalê miho dibêjin, miho kêmayiyê ji wa xeberê wa re çê nekê. Miho xeberdanê fehş nebêjê. Miho xebera nekê însana. Miho lanetê li tişta newênê. Miho bi xelqê nekenê. Miho sira xelqê nebêjê. Mesela di însan pev re ştexilîn ew ştexaliya wa dibê emanet. Gerek neçê wê wê sira wî wê ştexaliya wî ji yekî dî re nebêjê. Miho derewa nekê. Miho bi vira sond nexwê. Miho soza bi derewî nedê. Yanî soz bidê miho soza xwe êdî pey re vegerê. Gerek miho wilo nekê. Miho ne dirû bê. Tê diçê cem yekî bi şiklekî xeber didê, diçê cem yê dî bi şiklekî xeber didê. Gerek miho ne wilo bê. Miho xîbetê nekê. Xîbet çi ye gelî misilmana? Xîbet kêmayîkek di birakî tê misilman de heye, di însanekî de heye. Wextê tu wê kêmayiya wî ji pêl ve bêjî pê aciz dibî. Tu di pey wî re xeber didê, ev dibê xîbet. Cezayê wê Xwedê Teala di Quranê de gotiya, Cezayê xîbetê weke tu goştê birayê xwe yê misilman bimirîtî bixwê. Miho zêde pesnê însanê nedê ku pê xirab bibin. Miho Seba însanî nekê, yanî wî eybiloyî nekê, miho fesadiyê nekê, miho navê însana xira nekê. Mesela navê wî Muhemed e, miho jê re nebêje Hemo. Navê wî Hesen e, miho nebê Heso. Navê wî Huseyn e, miho nebê Huso. Navê wî Elî ye, miho nebê Elo. Belkî miho navê wî xweş bêjê. Suala zêde miho nekê. Zêdeyî îhtiyaciyê miho pirsa nekê. Cewaba ewama ew jî nexweşiya. Nezana nizanê cewaba pirsa didê. Nizanibûna ku va di xeberdana wî de xeta haya, evana nexweşiyê qelb in gelî misilmana. Êdî tedawiya nexweşiya ziman, dermanê nexweşiya ziman, Ku miho xeber nedêya. Dewamlî miho zikir bikê bi qelbê xwe û bi zimanê xwe. Dermanê nexweşiyê ziman evane ne. Miho xeber nedê, bi qelbê xwe û bi zimanê xwe miho zikirê Xweda bikê. Pêşiyê me gotina, gotina xeberdan zîv bê, hisandin zêr a. Pêxember aleyhî selam gotiya, gotiye yan qenciyê bêjin yan jî bihsênin. Çunku gelî misilmane ziman zehf onemliya. Xeberdana ziman zehf onemliya. Xeberdanin heya seriya jê dikê. Bi wê xeberdanê serî têne jêkirin. Xeberdanek heya eşîra li hevdû tênê. Ji ber wê yekê gerek miho guhê xwe bidê zimanê xwe, miho guhdarî zimanê xwe bê. Gelî misilmane dermanê hirsê qenaet a. Dermanê hesûdiyê yê ku te hesûdiya wî kirî pesnê wî bida û jê re dua bika. Ji avek mehînî tekebur meke tewade ji xelqê Xuda re bika. Însan ti ji aveka kêm hatiye çêkirin, xwe kubar neka. Ji xelqê Xuda re tewaduiyê bika. Însanê ku xwe xwe kêm bikê Xwedê Teala wî bilind dikê. Ema însanê ku xwe kubar bikê Xwedê wî rezîl dikê. Bi bi emelê xwe ucbê jî neka. Eger ku ne ji Xuda bana ne hedê te bû ku tu wî emelî bikê. La xwe tu çi ucbê dikê tu xwe mezin dikê. Bê Xuda ti menfîet li te nabê bê bi emelê te. Ji ber ku emelê te betal nebe jî riyayê jî neka. Yanî dermanê riyayê ew e ku miho dev ji riyayê berdê ya. Malê zêdeyî xwe, zêdeyî îhtiyaciya xwe pey nekeva. Dewamlî sebrê bika. Di îşa de zorê bide sebrê. Bila tî sebirlî bê. Xuda Eze we Cele gotiya, Înnellahe me'as-sabirîn, Xuda bi însanê sebirlî re ya. Innema yuweffes-sabirûne ecrehum bixeyrî hîsab, Însanê ehlê sebrê Xwedê Teala bê hîsab xêrê didê wa. Êdî di tişta de li sebrê cehdê bika. Dev ji paqijiya bedenê bi tenê berda. Yanî hem bila bedena te paqij bê hem jî bila dilê te paqij bê. Dev ji esabiyeta mezheba berda. Di qehrê de wextê diqeherî şeytan bêne bîra xwe, bêje bê ev qehr ji teref şeytan ve ya, bê eûzû bîllahî mîneşşeytanîrracîm, ez hifza xwe bi Xweda ji şeytanê recîm dikim. Here ji xwe re destilmêj bigire, çimku qehr ji teref şeytan ve ya, şeytan ji agir hatiye çêkirin, Av agir ditefênê. Wextê miho destilmêj bigirê qehra mihoyê çê. Yanî ev tedawiyeke manewî ya. Sualê ji Xuda tenê bika, ji Xuda tenê bixwaza, destê xwe li ber ti kesî neveka. Di xêra de û bi zekatê malê xwe bela bika. Yanî wextê birçîbûn jî bi ser te de hat, mih û sala jî Mucadele bike pê re, sebrê li ser bike. Guhdarê çavê xwe be bila çavê te li heramiyê nemeyzênê, însanê ne mehremî te bê têkiliyê bi ware neke. Ji eyba xwe pê ve ji eybê ti kesî xeber nede. Yanî eybê xwe bêne ber çavê xwe. Dev ji eybê însane berde. Bi eybê însane mijûl nebe. Weke bi kurmancî dibê gêsnekî çavê însanekî de bû, got got tu li şûjina çavê filan kes meyzîne. Yanî eyb di vicûda tî eyb lo yî, tî nexweş î, dilê tê nexweş a, tu eybê xelkê dibêjî. Pirsa ji însanê zane bika. Gelî misilmana dermanê Go lazim in ji van êşa ra ev in ev tiştê go me gotin wa zetim bika. Gelî misilmana lazim e li ser bav û diya û kalika bapîra go zarokê xwe bielmînina dînê wa, xwedayê wa, pêxemberê wa bi wa bidine naskirin. Yanî yê ku guhdarê zarokan e çi Wesî bin, çi em bêjin îmam bê, çi bav bê, çi kal bê, gerek zarokê xwe bielmênê dînê wa. Piştî ku ev tiştê wacib, ev tiştê gereklî em elimîn, ka em guhê xwe bidine tiştê xweş, êdî tiştê ku em bêjin spehî ne ku em howa bikê, em wa bielmin. Di vê alemê de tesewirê bika. Mesela li erdê meyzêne, li asîmana meyzêne, li stêrka meyzêne, roj û heyvê meyzêne. Van tiştê ku di rûyê erdê de hatine çêkirin li wan meyzêne. Bi dil û can Xwedayê xwe nas bike. Ji xeynî Xweda dilê xwe ji her tişt her tiştî ji dilê xwe bavêje. Li qarşê Xweda wa tiştek nebîne. Ji fikrê û ji zikrê xafil neba. Dewamlî bila di ara tirs û hîviyê de bê li qarşê Xuda, yanî ji ezabê Xuda emîn neba û ji rehma Xuda bêhîvî neba. Emr û nehyê Xuda muhafeze bika ji bona ku Xuda qenciyê li te bikey. Wextê ku tu baskî Xuda va qevzekê herê Xuda bêhtir baskî te ve tê. Ji di nefsa xwe de jî tefekur bika. Ji aveka ku ne tişteka, aveka kêm ti çêbûa miqersiyê neka. Çiqa ku tu nefsa xwe. Hesab nekê tu guhê xwe nedê nefsa xwe, meqamê te bilind dibê. Wextê te got ez ê tişta kim, bi nefsa xwe neşêwira. Eger ku te îtaiya nefsa xwe bikê jê bitirse yê berê te dê xirabiyê. Yê te ji xêrê meşxûl kê, yê ji heq û ferda te xafil kê. Heçî tiştê qencî ku tu xalis ji bo Xuda bikê, ewa ji te re tu li qiyametê ji xwe re hasil dikê. Eger ku qencî kete qelbê te ecele bika her wê qencê bika, xirabî ji şeytan e wê neka. Eger ku nefsa te emrê bi qenciyê neke wê bi mirinê bitirsêne. Bêja va mesela va em bêjin qiyamet rabû tu çûyî huzûra Xuda, Xuda te kişandî hîsabê ka te tê çikê? Yanî wê bi mirinê bitirsêne. Ibretê ji van însanê berî xwe bigira, ne malê wa ne meqamê wa ti feyde neda wa. Gelî misilmana, ji guneha ferz e ku tu zû tewbe kê. Tu li ser tewba, tu li ser guneha îsrarê nekê. Tiştê ku ferz in li ser te wa eda bika, çi heqê Xuda bê û çi yê însana bê. Gelekî gelî misilmana dewamlî heyalî ba, izyetê nede însana. Dewamlî ehlê selahetê ba, ehlê başiyê ba. Fesadiyê neka, xirabiyê neka, zêde emel bika. Bila zimanê te dewamlî rastiyê bêjê, bila zimanê te xeta nekê. Hindikî xeber bida, xeberdanê bê bê fayde neka. Ehlê weqaretê ba giran ba, sebirlî ba, qenciyê bi dêwbavê xwe bika. Ehlê razîbûnê ba ne xeydok ba, ehlê şukrê ba, înkara nimeta neka. Helîm ba. Bila bila rûyê te keyfxweş bê, devliken ba, ehlê efwê ba, merhametlî ba. Ne lewan be lewma neka, seba neka, fesadiyê neka, hesûdiyê neka, xîbetê neka, bexîliyê neka, hesûdiyê neka. Ji bo Xuda ji însana hes bika, ji bo Xuda ji însana biqehera, bila xeberdana te xweş bê li qarşê yê ku di bin emrê te de ne. Bi însaf ba, te guneh kirin di pey re heman xêrekê bika, ji bo ku ew xêrê te wa guneha sîl bikin. Guhdarê eybê nefsê xwe tenê ba. Merhametlî ba li qarşê însanê zalim jî. Yanî helîm ba, ema wextê ku te bêemriyeke Xuda dît, wê bêemriyê degîş bika. Êdî Xuda Eze we Cella nexweşiyê dilê ma ji dilê me derxê. Xuda Eze we Cella dilê ma paqij bikê. Xuda Eze we Cella me helîm bike, me razî bike, qehrê û hesedê û kînê û riyayê ji dilê me bavêje. Gelî misilmana, paqijbûna dil bi e'daa tê xuyakirin. Yanî însanekî ku zimanê wî qencî got, Destê wî qencî kirin, guhê wî li qenciyê hisand, lingê wî bal qenciyê ve çû, elametê ku va dilê vî însanî, qelbê vî însanî î paqij a. Ema însanekî zimanê wî xirabiyê bêjê, destê wî xirabiyê bikê, lingê wî bar xirabiyê ve herê, çiqa bêjê qelbê min î paqij e jî ew însan derewa dikê. Yanî çi di qelb de hebê ziman wî tiştî dibêjê. Ji ber wê yekê miho guhdarê zimanê xwe bê, miho guhdarê destê xwe û guhê xwe û lingê xwe bê. Xuda Eze we Cella dê û bavê me efû bikê, Xuda Eze we Cella zarokê me salih bikê, Xuda Eze we Celle miriyê me efû bike. Xuda Eze we Celle di dinyayê de jî qenciyê bide me, di axretê de jî qenciyê bide me, me ji ezabê êgir muhafeze bike. Û Xuda Eze we Celle pîrekê me, zarokê me bigerênê rohnayiya çavê me ji însanê qenc re me bigerênê pêşîvan. Xuda Eze we Celle me bigerênê ji wanê ku limêj dikin, li ser limêjê dewam dikin, Zuriyeta me jî bigerênê ji wanê ku limêj dikin, li ser limêjê dewam dikin û Xuda duayê me qebûl bike. Xuda Eze we Celle me û dêwbavê me û temamê misilmana efû bike. Xuda Eze we Celle dunya me jî xweş bike, axireta me jî xweş bike. Û çiqa însanekî misilman î mezlûm bê li ser rûyê dunyayê Xwedê Teala alîkariya wa bike. Xwedê Teala yardimciyê temamê misilmana bê. Çiqa misilmanê ku zilm li wa tê kirin Xwedê Teala wa ji wê zilmê xilas bike. Li qarşê neyarê wa wa serfiraz bike. Xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.